مرحبا زارokno delal me pir bêriya we kiriye bi rastî ez dixwazim îro çîrokekî carekî din balkêş bixwenim. Hûn dizanin çîrok xwandin hem guhdarkirin hûn zanîn pir xeyalê mirov cuda dike, dewlemend dike. Boî jî ez her daîm çîrokan min her daîm pir hez kirine ki wisa bizanim ku ez sirekê bidim we wê wiha bizanim ku dilê kesên çîrokan dixwîne hinek cîhanên cuda pêk tên. Ew dewlemendiyekî pir mezin e. Îro jî ez ê çîrokekî mamosteyê hêja, pedagog, feta timar wera bixwenim. Niha wî diyarî dikim neviya wî dê hîvara, hîva virara silav dikim, ew jî êdî mezin bûye, hê nedîtiye, ew korona rabe, ez herim hîva xwe jî hemêz bikim. Ez vê çîrokî bo hîva dixwenim, kalikê wî bo zarokan nivîsandiye, lêbelê ez jî diyarî dikim bo hîva xwe ya delal dixwenim. Çîroka me çawa ye, hele bala xwe bidin min, wisa dest pê dike. Temaya wî çîroka pêşîn ewrê ku dinê digere. Ewrekî dinya da digere, cûrbecûr cî dibîne û cûrbecûr tiştîn dibe. Yek be yek ez her roj wera wanan bixwenim, bawer dikim kefê we jî were. Çîroka pêşîn çawa me got, ewrê ku dinya digere. Li ser pîşta ewrê gerok, seferekî behampa diqevîme. Zarok gelek dewrên cîhanê dibînin û jiyana ewran fêr dibin vê çîrokê de. Kar parvekirina wan, nûjeniyên li welatên pêştaçûyî û gelek tiştên balkêş dibînin. Em ê binêrin çîroka me yekemîn de ewra dinê geriya ye. Kî naxwaze ku bibe ewrê li rûberê dinya geriyayî, an jî bide pê ewrekî gerok û here. Kî dizane ka rêwîtiya gel wî çiqasî xeş e. Li ser ewrekî çîl û spî qelew û nev rûniştin li ser piştê vezeliyan, an jî xa li ser zîkê xa dirêj kirin û temaşakirina dinyayê çiqas xeş balkêş e. Eger tewaya wan gotinên min bala we kîşand, tevê wateyê ku hema hûn hatine cî kerem kin me guhdar bikin. Werin werin, tu jî were, berxika min, berxê min. Ji ber ku di nava wê çîrokê de ewrekî heta ku tu bêjî qelew, heta tu bêjî gerok veşartiye. Li hûn jî kesekî din ra nebêjin ha. Bela wan gotinên min di naveya me da bimîne. Wekî nepeneyekî xeşik bimînin. Baş e. Min jî li gel wî ewrê hema nû nas daniye. Hele bala xwe bidinê min, çiqasî şîrîn e, ew ê gelekî dilxwazî zarokan digerîne. Niha çavên xwe bigirin, hûn jî bigirin, kîjan zarok me guhdarî dikin. Niha çavê xwe bigirin, li ser piştî dirêj bin û xwe hinekî sis berdin. Aha, niha bû. Afê, hinek daha xwe rast bike. Çavê xwe venekîn ha. Di dilê xwe da hêdî hêdî hetanî dihan bijimêrin.
hem به هفرا بشمرن جاوه و گرتیه 1 2 2 3 3 hop tamam bu nahalı nahahun la asmani dane hun natasın ne olsa zarokno destin xepeden vi tişteko hun ser runiştine benerin çıgas nerim çıgasir rehette em nahalı ser avrida dünyayı digerine evredine geriyayı em kesin ku jigeri hezdikin hatını betera bibin heval huncu hatın hundu khazım bimin ser evran bigerin ha işe tamam en tevayı herin hene gwelatin dili tu jiboye çıdı beji جاوی بگره او خیال بگه از وار هیستکم قمرق نکن زارونو دزانم همجی کلا جانی کی مزندانن بندامنن ام خیرها دچن هله کی جان ولد هم بخیراتن زارونو از گله کی دلخشن کو هم ببامن حتن بمن دگرن لگل وی بنا گله کی حزدکم بویرا parfekrina velat u deverin nu tişte keri başyel ruberi cihaniye hun rengi nu dedin seferin min evdera ne germ ne jisare ya rasti ciyeki beham paye em le serterun iştine tu medbi degerini evte nevastinin evroko sana ne? No, tikaye rehat dahe benherin aram ben. Jak khenci graniyahe ez bete graniye gidin naheysin. Hınji bomen ne bareki granın tıbeşe evr. Jıhe graniya men jiv vekya Portugiye. هن دخازن هرن کدری کی جنالی بخه خشوتی هن دخازن هرن کدری هرن ولاتی خا امی همه تو مببی کدری ببی ام باور دکم کو دوجیمه بهتر و baştır dıştan dizani dejime zedetir cih o var ditine. Bele debeku temmeane mirovan jiber derfetan. Jiber tendurustiya wan, jiher temmene wan tira gera tevayı cihani nake. Lewek eur hingi ku em hene em çen caran le ruberi dünyaya geryane. Hunne karın tahmin bikin gavaku bati em geleki belleskini digerin demaku batu neveji em hedi be ve his tıçın. Baş evrok ez dikarım jiterat tiştek bipirsim. Hun şevanla kuderine em qed nekarin ve bibinin. Hun şev dibinin evran. Na, gelo çuma. Men ev pirsak qed hêvîne dikir. Lê xeşa min çû. De ez dame kenandinê bi rastî. Em rojê gelekî hev dizirin, digerin, cihê nû dibînin, ji ber wê jî em gelekî didoastin. Paşê em jî notilanî we xe organê şevê ya reş dalînin û xeşik radisin. Hetanî ku em wasta xe ji serxa navêjin em nikarin derkevin seferên nû. Him jî çawa ku hûn radizin xeşik dibin
تندرستی باش دبن چاقی کو ام جی را دزن سکبتر قلفتر دبن هنک جاران هن کارن تنه اورکی جیل سر روی آزمانی ببینن ازمانی گیشین تک اول تنه ده دمن و هادا توای اورین کم دبن ناوی خه اوری بردفک هل دبجیرین جبر کو مافی اخافتنه و گوتنه هر اورکی هیه کمبونا توای وان گلکی گرینگه جبر ویجی آزیمان جبو تنمایین دنگ خه در ناخه اف دزانه کو ام بزورن جخه اف نکاره بیمه بشی امجی بیوی تشتگوان گران یه هری باشی لگل زاروکان بونه توایا دورین کو ام دچنه ام یقین ده نوا زاروکان دانه نابرامه و مزنان گلک باش نباشه او نکارن جبر کارو باری خواه سری خواه گلوز بکن و آزمانان بنیرن از دنیرن هنجی دنیرن و سنه نزاروکنو ام پرانین جاوین زاروکان دیبینن ازمانی دا جار جاران مزنین مینام ویجی به مرا دگرینن لگورا زاروکان هجمارا وان گلکی هندکه و در شوندا از باور دکن باوی واجی دیاوی مزنجی اوران تماشه بکن چه تشتک رسمین وینی خش دکارن ببینن اوروک به گلمه بوناخه وی چه غاسی بختوارتی دیتینی نه او سازاروکنو لبنیرن دبیجه او دبیجه داویا گوتناوی نایه زاروکنو هم فرق ناکن لی امگلکی بلزد چین او جمال خه durun na. Benirin. Hındıkarın kabileyin hovyen paştamayı bibinin. De malevan da alevin ve elektrikiyen ve televizyon, kompütür uti tünen. Evana de nava hezayeda tevi heşinahi cem o haliye dişin. Derdeki van ye giştin cihe kar zahmetiyen ve hemma de carek da otobüse servise svarbune tüne. Dibastana wan xaziya ku evde naveda dijin u jira fer dibine. Pranya kesin be temene mezin yen ku be merad digerin jivan qabilanın. Şaristaniya wan, teknolojiya wan vekiya velatin peşteçuyin nene. Le ev hıskırına dostaniya baş dizanın. Jiber wan sedeman gelek dostin meyin jiwan qabilayin henin. Jibo ferbun anji ferkırına heskırını hevcetiya wan be alevin modern tünne. Çend kesin ku heskırını dizanın dikarin tera ferkırına wan bikin. Hevalti, dosti, kerem ağa bir nekin zarokno. Benirin. Balaxe bedine wan emditin. Çabı mezin u buçukan ve kom dibin u bu kellecan destin xeji mera leba dikin dehişinin. De haydi. Emji desti xe jivan ra leba bikin barana ku em jibo wan dişinin jibo wan geleki gringe geleki berumete.
Evana her dim me bi rûyekî ken û geş pêşwazî dikin. Em her sal zarokên nû jî dayîkbûyî jî hildidin, bi dengê şahiyên li zêdebûyî û rêvîtiyên xwe berdevam dikin. Ji ber wê jî ez qet gal nabim. Vê qet ewrekî gal û pîr dîtiye? Hûn jî nedîtiye wisa min e? Sedem, ji ber ku zarok temenê xwe tevî temenê me dikin, temenê me dirêj dikin. Bi rastî mirov bi zarokan, bi bebikan, bi tawiyat tiştek nû nûjen dibe, xwe nû dike. Ez dikarim wî bêjim wiya. Zarokno, niha bi balkêşî li jêr binêrin. Em ji ser çiyan, behran û xaniyên ku bi destûr şevçûbûyî ra derbas bûn û hatin ku deran. Ev dera jî welatê her pêşdaçûyî li rûberê dinyayê. Robot, tiştên teknolojiyê herî nûjen yên ku hûn li rûberê dinyayê de tu ciyekî din nikarin bibînin, li vir hene. Hûn dibînin hemû der bi xaniyên gelekî bilind vê tijî ne, lê ditîna şînahiyê gelekî dijwar e. Heta bêje nayê dîtinê jî. Hatin û çûyîn jî tune, ji ber ku tevaya mirovan karên xwe li mala xwe bi rê dibînin. Hevgirêdana kompûterê nûjeniyekî gelek tê muhteşem e, tiştekî nedîtiye. Dibistan dadayîne, Luna Park ji xwe tunin, sînema di nava malê de ne, li vê derê zarokên ku ez nas dikim, fêr dikim hene. Ji mezinan nasên min qet tunenin. Ji xwe çi karê me li vî cihê ku hêşînayî, zarok û tav li tunebin heye. Car caran jî ji bo çend zarokan ku li hezkirinê digerin, rêya xwe li vir da dixin. Binêrin. Ev ji destê xwe ji me re dihêjînin. Da ka em jî destên xwe ji wan re ba bikin. Hinek hûrikên tavê jî di ser wan de bireşînin. Çawa ji dilxweş bûn wisa nine zarokno, dav jî gelekî kêm tê wan deran, hûn dizanin? Êdî dema wê hat, divê hûn paş ve vegerin mala xwe? Hûn naxwazin erin wisa nine zarokno? Ez jî naxwazim ji we biqetînim. Destê min ji wê nabe lêbelê, li rûberî cîhanê hey gelek zarokên ku ez ê wan bigerînim hene. Hetanî carekê din, em hev û bibînin, qemerex nekin. Bimînin di xeşiyê de ewrok. Em ê bêriya te bikin. Ev daxwaziyekî xeşik e. Em ê rêwîtiyên tevayî hildin rojava xwe û li benda te bisekinin. Silavên me jî wan ewrên cîhaniyên ku cîhanê digerin ra bêje. De haydê zarokno, em jî ji evrok ra destê xwe li ba bikin. Dilxweşiya me wî jî dilxweş dike. Binêrin, çawa jî ber bi rojê giloz bû û ji ber çavan wenda dibû. Belê, hûn dikarin çavên xwe bigirin, hetanê sistiyan bijimêrin û dîsa çavên xwe
vekin. Yek, dudu, sisi. Denha bejin zarokno. Hındıxazın carekiden hettane dehan bişmerin o herin ba evrok. Evran begerin. De hadi kuvvet de vera. Çavi xem begrin. İşev herin ser evran begerin. Velat, kijan velat, kuderi dixazın. Herin ev ve bebe. Cem. Ve tişteki onun hestikin. Hatta carekiden biminin xeşiye da şeveki xeş, xavneki xeş vera daxazdıkın. Xatırı va ha bir nekin slave minci evras pira bejin. Xatırı va.